Navê min İnan Çelik, xwedê min Özgür Jiyanda, navê babê min Ehmed, navê kalkê min Mîrza. Ez 1909 gundê Kindiras, bajarê Bitlisê navçeya Tatvanê li Bakurê Kurdistanê hatim dünyayê. 2008 beşterê nav rapên PKK bûm. Nav PKK da 2008 heya 2010 wekî şervanekî ez tevlî bûm. 2010 wekî tîm komutantî min dest kir. Wekî tîm komutaniyekî heya 2011 ez tevlî bûm. 2011 heya 2013 ez bûm taxim komutanî. 2013 asta wekî bölük komutanî min ast kir. Heya 2016 hatina min li Başûrê Kurdistan şundatir. Wekî birlik komutanî min qasê salekî heya 2017 min erkir. 2017 heya 2018 wekî komutantiya akademiyan branşa min erkir navda mam. 2018 heya 2020 wekî cephe komutantî min erkir. 2020 jî wekî asta fermandartiya eyaletê min erkir bes ji ber xota min bû wekî cephe komutaniyekî li eyaleta Metina da min fermandartî kir. Ez nehê 6 2021 ji PKK xwed bûm. Rastiya xwe da şerê ku niha li çiyayê Kurdistanê li ser Başûrê Kurdistanê dimeşe. Êrişên dewleta Tirk ku ser Başûr da pir zêde dimeşe aslında serkeşiya wî dike PKK. Bölgeyê da herêmê da ku pir insanên ku bi welatparêziya xwe, bi welatperweriya xwe serkarê xwe kar dike, kar dimeşîne. Aslında navên sîxurtiyên tên penasekirin û tên cezakirin, tên kuştin, tên şehîdkirin. Yek ji wan jî Şehîd Xazî ye. Şehîd Xazî insanekî ku mala xwe da ser axa xwe bû. Hindek tişta ji bo PKK nedixwast bike. Ji bo viya PKK vî wekî hedef dabû nîşandan, wekî herêmê de çend kesên dîtir jî. Ji bo biyara Şehîd Xazî tiştê ku ez dizanim ku biyarê da cih girtine min ji wan bixwe bihîstiye û ez dizanim, o qasa dizanim biryarê ku fermandariya eyaletê hatibû danîn insanên ku wekî pêşmerge navaxa gerîla da kî hebe bên tirsandin, bên cezakirin, bên qewutandin. Ku qewutandin nebe, tirsandin nebe, bên infaz kirin, bên şehîd kirin. Yek ji wan jî Şehîd Xazî bû. Şehîd Xazî li herêma Tirwanîş gundê Bîgdada da bû. Wekî tîmekî hareketlî ku girêdayî qarargeha Metina li wir cih digir. Ev tîm ser esasê ku li wir çalekiya bimeşîne yek bu yek girêdayî qarargehê bû. Ku evî tîmê de cih digirt yek Cesur Roboskî, yek jî Piling Cizre ku ez tinasim ji wan bihîstiye. Evan Şehîd Xazî şehîd xistibû. Destê Piling Cizre da qarnasekî Rusî hebû. Cesur jî M16 ku A4 dürbün ser bû. Gor ez dizanim min ji wan bihîstiye evan çalekî darxistibûn û Şehîd Xazî şehîd xistibû. Her wisa wekî ku serê Amediyê qasê salekî bû ji ber bi peşmerge were bisekine hazirtî hatên kirin. Hazirtiyên ku wek erazî hemû hatibû mayîn kirin. Gor pêwîstiyên ku li peşmerge bixe sîlah hatibûn cih kirin. Silahên giran, silahên ku wekî suîqastê, qarnas, zagros, şiyar hatibûn cih kirin. Biyara ku serê Metina qewmî ku pênc peşmerge li wesayîtê de şehîd ketin bi roketê cürreyekî ku jê re dibêjin Şimel ji bo hazirtiya ku serê Amediyê bê kirin bihara 2020 li Rojava da hat û tepê hakyarî cihkirina wî çîbû. Wekî perwerda wî li Şehîd Mahîr ku hatibû dîtin gor wiya hatibûn sazkirin rêkirina wan li tepê hakyarî çîbû. Wî deqekî ser silahê bû tam nizanim lê ama wekî ku ez dizanim berpirsiyarê birîmê Harûn Dersîn
و özgür Rojava li ser vî silahê bû. Ev silah taybet ji bo aracên zirxlê veya ku piyadeyî were gulê wî roketê wî hene. Biyara suikastê jî gor ez dizanim wekî ku devera Serê Amediyê hatiye kirin rûbar e. Rûbar wekî qarnasî li wir bû. Tabii ku Pêşmerge xwest were li wir saat 6 seherê 6:15 şer dest pê kir. Ez vî demê li qarargehê bû. Qarargehê da wekî fermandariya eyaletê sahayê nîqaş pimraçî bû ji bo ez biçim lê bixim. Ji bo vêya jî sê roketên konkurs tehdîka wî min girt ez çûm Serê Amediyê. Talimata ku ji min re hatibû mayînên ku li wir hene ez pêşmerge de biteqînim û füzeyan lê bixim. Bes ji ber pêşmergeyên ku wekî Kurd wekî birayê min vicdana min qebûl nekir, ez nerehet bûm. Ji ber vêya min cîhaza xwe girt, talimatên ku wek ji min re hatin alî fermandariya eyaletê Puleng Suruç ve Berxwedan Garîsî ve min guhdar nekir, min cîhaza xwe tepand. Ez vî rojê min lê nexist. Ev jî bu sebebê ku navbera me de nexweşiyekî pir mezin derkeve. Ji ber vî sedemê ez pekekî qurtum. Ji bo hemû serkêşên PKK ran demek dirêje ku şerê ser esasê azadiya Kurdistan hûn didin neşandin ew qas insanên ku hatin qetilkirin ew qas insanê hatin kuştin besê dî. Rastî jî ji bo kêf û xweşiyê xwe ji bo rihetiya xwe besê dî ku hûn wan gencan bidin kuştin. Ji we daxwazê min devberdin ji vanayî dî. Ji bo berjevendiyê xwe, ji bo rihetiya xwe, ji bo karyerekî veya ji bo tiştekî ew gencên ku 15 salî ew zarokên ku hêj niha jî nizanin çawa silah bigire destê xwe wan çeperan da kuştinê devberdin jê. Hemû rêhevalê min ên ku niha refên gerîla da li çepera da şer dikin ra daxuyaniya min e. Hûn hemû jî wekî min bi kurdîniyekî ser esasekî tolgirtinê, ser esasekî azadiyekî, ser esasê azadiya Kurd û Kurdistan, ser esasiya welatparêziya Kurdistanên tevlê refên PKK bûn. Ji were daxuyaniya min, ji were gotina min PKK newsaye, PKK kuwet xapîne. Ser esasê azadî, ser esasê wekevî, ser esasê biratiyê ku şerekî ku niha dide meşandin newsaye. Esasê ku dide meşandin ku bi welatparêziyekî gencên ku bi welatpareyê tevlê dibin dixwazin ji bo axa Kurdistanê dilopekî xwînê wî ji hebe bide. Wekî êniha ku serkêşiya PKK dikin, wekî ku êniha rêveberiya PKK dikin, wan dixapînin, wan ji rê derdixînin. Ser esasê berjevendiyê xwe, ser esasê karê xwe wan didin şixulandin, wan didin meşandin. An niha jî ku ev pir devera ku êniha çepera da şer dikin hemû 15-16 saliyê xwe nin. Temenê ku hêj niha jî ku esasekî fêmkirinekî danînin. Ev xwe jî wisa bûn. Ji were daxuyaniya min rêka ku hûn ketinê jê devberdin, ji wê rêkê derkevin. Ji rêka azadiyê, rêka wekeviyê, rêka biratiyê bi terorî nabe, bi esasekî bi çepera da wekî ji bo hindek kesa karkirinê, ji bo hindek kesana xwe dayîna kuştinê nabe, ji we daxwaza min vegerin. û her wisa wekî salan ku me xapandin işte wekî hêzên pêşmerge, işte mirov dibin teslîmê Tirka dikin veya işkenceli mirov dikin veya mirov avêjin hepsê veya ku jin bi tecavûza dikin. Ez pa hatime tiştek wisa nedît. Deqa ez hatime heya niha hurmetekî pir mezin hemberî min hatiye girtin. Ez ji bo wan spasiya xwe jî dikim. Hemû hêzên pêşmerge ez spasiya xwe dikim.